دەم باش خوندەکارین هێژا ئەمێ ئێرە وانەیە داویژیش بەشا سێیەم یان ژی وانەیە داویژی پرتووکا زمانی کوردی ڕەفا هەفتان ئەمێ ببن وانەیەمەژی ئیرۆ بە ناوێ دجڤاکێدە زارۆک دجڤاکێدە زارۆک خۆشی سەرگۆتارە مە فیاد کرد و وانەیەمە لەسەر زارۆکانە زارۆک divê ku dicvakê de bi çi nirxî werin em bêjin çi nirxi ji wan were dayîn zarok divê çawa werin perwerdekirin zarok divê em girîngiyeke çawa bidin wan hemû ev xalana di waneya me de tên xuya kirin bêhtirî xwe em dikarin bêjin yanî waneya me bi taybetî ji bo zaroka hatiye nivîsandin em ê destpêkê waneya xwe bixwînin xalin ku ne zelal bin yan jî ne diyar bin em ê li ser wan bisekinin wan şîrove bikin pirtûkê xwe vekin ser rûpela 153 em ê destxwendinê bikin rûpela 153 di civakê de zarok zarok heyîneke herî birûmet a civakê ye ji ber ku zarok hem bingeh hem jî diyarkerê pêşeroja civakê ye ji ber wê çendê parastin pêşxistin û xwedî derketina li vê heyîna birûmet erka her mirovî ye bi taybet zarok di nava hemû civakên mirovahiyê de weke heyîneke bêguneh û pîroz e dibin bandora malbat û derdorê de mezin dibe bêguman mafê zarokan ê pêşxistin û mezinkirinê zagoneke gerdûnî ya mirovahiyê ye parastina zarok a mergî û giyanî parastina zarok a mergî û giyanî ji nexweşiyên cûr bi cûr erkeke bingehîn a civak dayîk bav û derdorê ye di hemû demê de divê bi hînkariyeke baş û têr bê perwerdekirin divê zarok bi destûrên dilnizmî rêzdarî azadî hezkirin û hevaltiyê werin mezinkirin li hemberî her beşên zordariyê bên parastin û bi nêrîneke azad bên xwedîkirin li gel van hest xeyal û ramaneke azad bidin rûniştandin divê li pêşiya hestên wan nebin asteng da ku bikarin xwe bi awayekî azad rave bikin ji xwe di waneyê de li gor hat xuyakirin wane çawa mafê zarokan diyar dike ji alî xwedîkirinê ji alî têkiliyê buwar e ji alî danûstandina buwan re ji alî hemû mafên zaroka disekine em bêjin mînak zarok divê li ser nirxên herî baş ên civakî weke dilnizmiyê weke azadiyê weke ji alîkariyê hezkirin werin mezinkirin hemû nirxên civakî yên baş zarok ji biçûkehiya xwe divê ku fêr bibin ta ku di meznahiya xwe de pêk bînin em ê niha jî werin ser wateyên peyva wateyê peyva jî ew jî çend peyvên ku me re derbas bû em wateyê wan em ê şîrove bikin destpêkê dilnizmî dilnizmî ew jî tê wateya dilnizm yan jî tê wateya nefs biçûk yan jî tê wateya ew kesê ku xwemezin nabîne yanî ez nabêjim mînak ez mamoste me divê hemû xwendekar yanî li pêşiya min neaxivin ez ji wan mezintirim ez ji wan bilindtirim vêdekê ez dibim mamosteyekî em bêjin mînak ez xwe mezin dibînim temam dilnizmî li gel min tune ye vêdekê de em bêjin dilnizmî tê wê wateyê ku kesekî nefsa xwe biçûk dibîne nefs biçûk e peyva duyem jî zordarî zordarî ew jî tê wateya zilimkariyê ji xwe ev wate gelekî divê pirtûkê re me re derbas bû û gelek awaya me şîrove kir tê wateya zilimkarî yan jî dema ku kes li zilmê li kesekî din dike peyva dawî jî giyan yan jî mêrg ew jî tê wateya can û reh can û reh
پشتی وێ شخوا ئەمێ وەکە هەر وانەیە ڕامانێکە بنگەهین جی وانەیە دەرئەنجام بکەن گۆری کۆمە خوند دوانەیە خۆ بهتری خوا لەسەر زارۆکان و مافی زارۆکان بسەکنن یعنی ئەم دکارن بێژین بە ئاوایەکی گشتی وەکە ڕامانێکە بنگەهین ئەم بێژن خودی دەرکەتنا لە زارۆکان خودی دەرکەتنا لە زارۆکان دەمان بێژین دوێ کو ئەمە زارۆکان خودی دەرکەون تێوێ واتەیە دوێ کو ئەموان پەروەردە بکەن دوێ کو ئەم مافێوان بپارێزن دوێ کو ئەم وان فێری هەموو نرخێن جڤاکی بکن وێ واتەیە ئەم دبێژن ئەم خودی لە زارۆکان دەردکەون یاچی خودی لە زارۆکێن جڤاکا خوا دەردکەون ناژی پرسێن مە پرسێن کو جوانەی ڕەهاتن ویساندنە مێ بەرسێوان بدن دەستپێکی پرسایەکەم دبێژە پاراستنا زارۆکان ئەرکێ کێیە پاراستنا زارۆکان ئەرکێ کێیە خوا پاراستنا زارۆکان ئەرکێ جڤاکێیە ئەرکێ مامۆستەیە ئەرکێ مالباتەیە ئەرکێ دایک و باوە یعنی ئەم دکارن بێژن ئەرکێ هەر کەسیە ئەرکێ هەر کەسیە پرسا دوویەم چی دبێژە دبێژە زارۆک لە وڵاتێ مە چاواتێن خودیکردن زارۆک لە وڵاتێ مە چاواتێن خودیکردن یعنی ئەم دکارن بێژن بهتری خواشخوا هەر جڤاک وە زارۆکین خوا لەسەر چاندا خوا و لەسەر فلکلۆرا خۆ یا تایبەت پەروەردە دکە یانژی مەزن دکە یعنی ئەم دکارن بێژن وەکە بەرسڤ لەسەر لەسەر چاندا جڤاکێ تێن خودیکردن لەسەر چاندا جڤاکێ تێن خودیکردن پرسا داویژی دبێژە مالبات و دەردۆر چ باندۆرێ لە زارۆکان دکن مالبات و دەردۆر چ باندۆرێ لە زارۆکان دکن شخوا ئەف خالا هەری بنگەهین دوانەیە مەدەیە خالا هەری بنگەهین دوانەیە مەدەیە چما ژبەر کۆ گەلێک جاران ئەم دبینن کۆ زارۆک ڕەوشن ئەم بێژن نە باش مەزن دبن مالباتن نە باش مەزن دبن یعنی ئەم نابێژین کۆ نە باش بواتەیە کەسن خراب ئەما ئەم بێژین ڕەوشن نەباش کۆ وەکە هەژاریە وەکە ڕەوشێکە تەندروستی بە ئەم بێژن دایک یانژی باف یانژی کەسێکش مالباتێک و ژیانە خۆش دەستدا بە ڕەوشن وی ئاواییدا زارۆک مەزن دبێ پرسکرێکن دەرونی جەم وی زارۆکی چێ دبن پرسکرێکن دەرونی جەم وی زارۆکی چێ دبن هێدی ئەف پرسکرێکانە دی پێشەڕۆژێدا باندۆریە لڤی کەسی دکن باندۆریە لڤی کەسی دکن ئەم دبینن جارێکی کۆ مرۆڤک ینی بهێنتانگە بە دەردۆرا خۆرە پەفچوونێ دکە ئەو تو کەسی لە هەف ناکن تایبەتمەندیên ئەم بێژن نەباشل جەموی کەسی هەنە شخوا تجار نابک و ئەم بێژن ئەف مرۆڤایە کەسێکی خراپە لێ ئەم بێژن تایبەتمەندیên خراپ جەم هەنە ژبەر بۆ هەر مرۆڤک تایبەتمەندی وی باش هەنە هەروەها تایبەتمەندی وی نەباشی هەنە لێ دەری دەما ئەم بینین مرۆڤک خودی تایبەتمەندیên نەباشن نابک و ئەم بێژن ئەف کەسێکی خراپە دوێ کو ئەمژێ دوورکەون یعنی بهتری خوا گەلێک جارانشی مالبات وێ یەکێش زارۆکی خۆرە دبێژن ئەف کەسایە خراپە نابک و مەسەلەن بێژن ناکت و پێرە بمەشە ئەف کەسایە تەمام گەلێک ئاخافتن وی ئاوایی جڤاک ئامەدە تێگوتن دوێ دەکێ ئەف مرۆڤایە ئەف مرۆڤێک و تایبەتمەندیên نەباشل جەمووی هەنە شخوا ئەم هەموو تایبەتمەندیە نەباشل جەم هەنە گەر ئەمزانە بن سەدەما ڤان تایبەتمەندیا چنە سەدەما vê tariya di kesayeta wî de çi ye êdî wê demê em dikarin bikên hundirê wî em dikarin bikên cewherê wî em alîkariya wî bikin ku dev ji wan taybetmendiyên xirab berdin yani her mirovek xwerast dibîne temam li wê demê çawa tê em sedema pirsgirêka vî mirovî nas bikin ku ev mirovaya bi çi bandor bûye helbet bi derdora xwe bandor bûye yan jî bi malbata xwe bandor bûye heya ku ev kesayet jê re hatiye avakirin
یعنی ئەڤەیە هەموو وەکە پرسێکیش بێ بەرسەڤە بۆ هاتی نویساندن مالبات و دەردۆر چ باندۆریە لە مرۆڤان یانژی لە زارۆکان دیکن ئەم دکارن ڤی ئاوایی بێژین کو مالبات و زارۆک چاوە مالبات و دەردۆر چاوە بە ئەو زارۆک دێبووی ئاوایی مەزن ببە مالبات و دەردۆر چاوە بە ئەو زارۆک دێبووی ئاوایی باندۆر ببە هەروها مەزن ببە ji ber vê yekê jî ez bihînim bîra we herdem divê em nebêjin ku ev mirovaya kesekî xerab e. Na, lê rewşek nebaş pê re çêbûye bandorî li derûniya wî kiriye yanî em dikarin bêjin kesekî ji aliyê derûniyê ve nexweş e. Em dikarin wî derman bikin, wî rehet bikin, wî saxlem bikin. Yani weke bersivekê ji pirsa xwe re em ê binivîsin. Zarok li gorî malbat û derdora xwe kesayeta xwe ava dike. Ev jî weke bandoriyeke malbat û derdorê li ser zarokan e. Malbat û derdor çawa be kesayeta zarok bi wî awayî mezin dibe yan jî çê dibe. Vî awayî me bersivê pirsê xwe jî nivîsan ha jî mêwerin ser xala rêzman. Xala me rêzman ya dawî jî ji xwe endamê dawî ji hevokê ye ew jî bi navê têrkere me kirde bir, me bireser bir, me pêveber bir niha jî em ê li ser têrkerê bisekinin. Têrker çi ye û çawa ye û erkê wê çi ye? Em bêjin têrker yanî ji wateya wê xuyayî yan jî ji peyvê xuyayî bê wateya wê çi ye? Têrker ew endama govkarê têrkirinê radike. Yanî hevoka me hevokek birçî ye wê têr dike. Ji aliyê çi wê têr dike? Ji aliyê wateyê wê têr dike. Lê em bêjin endameke alîkar yanî tê wê wateyê ku rakirina têrker ji hevokê wateyê xera nake, wateyê winda nake ama hebûna wê di hevokê de wateyê têr dike yan jî zengîn dike. Em bêjin mînakekê. Mînakekê em ê binivîsin. Ez çûm yan jî ev hevok. Ez çûm. Li vê dekê me hevokek nivîsan. Kirde jî heye û pêveber jî heye. Her du endamên sereke hene. Li vê dekê dema em dibêjin ez çûm. Min wateya hevokê da. Ez çûm. Min karek kir. Karê çûnê min kir. Tamam mı? Lê ema em bêjin agahî li ser vê hevokê yan jî li ser vê bûyerê tune ne. Ez çûm ku derê, ez kengî çûm, ez çawa çûm. Li vê dekê çawa ev peyvana ev peyvê ku van agahiya hemû diyar dikin em ji wan re dibêjin têrker. Mînakekê ez çûm malê. Tamam mı? Heman hevokê. Heger em vê hevokê têr bikin. Bêhtir têr bikin. Ez duh çûm malê. Em ê bêhtir têr bikin. Ez duh bi em bêjin mînak bi erebeyê çûm malê. Ez duh bilez bi erebeyê çûm malê. Em bala xwe dênê ye. Ev her pênc hevokana ji me re çi diyar dike? Diyar dike ku ez çûm. Tamam mı? Ev bûyera ku di hevokê çêbûye ez çûm. Lê em bala xwe dênê. Her carekê me peyvek li hevokê zêde kir. Her carekê me peyvek li hevokê zêde kir. Her ew wateyê, her wateya çûnê diyar dike. Lê agahiyê vê bûyerê ji me re diyar dike. Ez kengî çûm, ez çûm ku derê, ez çawa çûm, ez bê çi çûm. Tamam mı? Ev hemû, ev peyvana hemû em ji wan dibêjin têrker. Yani ez ji wan mînakeke jiyanî bînim.
میناکێکە ژیانی بینم دەما کۆ ئەم خواردنێ چێ دکن تەمام دەما کۆ ئەم خواردنێ چێ دکن گەر ئەم جوورەیەک خواردنێ بینن تەمام جوورەیەک خواردنێ بینن وێ دەمێ خواردن هەیە تەمامە خواردن هەیە تشتێک هەیە کۆ ئەم بخۆن ئەم نابێژن وەڵا vê dekê em nikarin bêjin xwarin tuneyê xwarin heye lê li vê de xwarina têr e na cûreyek tenê heye ama eger em cûreyek xwarinê pêr bînin cûreyekî din pêr bînin hin bêjin mîna cûreyên şerabê pêr bînin li vê dekê em xwarina xwe têr dikin gelek cûreyê xwarinê li cem me çêbû wê demê xwarina yek cûre xweş ya xwarina gelek cûre xwarina gelek reng wê xweş bi helbet xwarina pir û gelek reng wê xweştir bi ji ber vê yekê jî hadema em bêjin ez çûm û ez doh bi lez bi erebeyê çûm malê bala xwedênê vê dekê ez dibêjim ez çûm û ez hevoka xwe qut dikim wateya wê heye em nabêjin tu neyê lê wateyeke ne têr ne zengîn e ti agahî tu neyê yanî dariyek li dora vê hevokê heye ne diyar e tamam e ama wexta dibêjin ez doh bi lez bi erebeyê çûm malê vê de ez diyar dikim ez kengî û çawa û biçe çûm ku derê yanî agahiyê got bi mir derbas bû bûyera ku mir çêbû hemû min şîrove vekir bi heman hevokê tenê min peyvin lê zêde kirin û ew peyvana min ji wan re dibêjin çi em dibêjin têrker yanî weke şîrovekirinekê ev têrker bû em dikarin weke pênasekirinekê ji jê re deynin peyv ew peyva ew peyva ku wateya hevokê têr dike yanî em bala xwe bidînê her em vedigerin ser peyva têr ji têrkirinê hatiye em bêjin têrker ew peyva ku wateya hevokê têr dike vî awayî em beşê rêzman jî bi dawî dikin weke karê malê ji we têxwestin ku hûn çar mînakan li ser têrker binivîsin çar mînakan li ser têrker binivîsin yanî hevoknan binivîsin û têrker ji wan derencam bikin her wiha karekî malê din madamî ku me weke rêzman me şîrovekirina hevokê got û me her wiha endamên hevokê yek bi yek şîrovekir niha karekî malê din jî ji we têxwestin ku hûn hevokekê binivîsin û her çar endamên wê derencam bikin destpêkê kirde piştre biresel piştre pêveber ya dawî jî têrker her çar endamên hevokê hûnê ji heman hevokê derencam dikin Şixwe vî awayî waneya me bi dawî dibe her wiha di rûpela 155 de jî hîndarî heye pirsên dawiya beşa sêyem ev jî wê weke lêkolînekê ji we re be hûnê li ser kar bikin û bersivên wê kom bikin vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin her wiha em beşa xwe jî bi dawî dikin û em pirtûka xwe jî bi dawî dikin ez dihêvî me ku we gelek sûd jî vê pirtûkê girtibe û we gelek agahî jî girtibin her wiha daxwazam ji we ku ev pirtûk ji we re weke hevalekî bi ku hûn çi cara ku hûn alîkariyek ji we lazim be hûn werin cem vê pirtûkê hûn weke hevalekî wê ji xwe re bihesibînin ji ber ku hevaltiya herî rast hevaltiya pirtûkan e vî awayî em digihên dawiya waneya xwe spas ji bo temaşekirinê bimînin di kêf û xweşî